Bînerê hêja xweştivî silavê Xwedê li hewa bin. Sala 2020 saleka pir nexweş û bi zehmet bû bo hevwelatiyên Herêma Kurdistanê. Belku di heft salên borî de bi egerên qeyranên siyasî û aborî, barê derûnî û aboriyê hevwelatiyan giran bûye. Dê pisyara wê çendê keyn erê guhorîna jimarê ji sala 2020 bo 2021 dê tiştek hête guhorîn, dê rewşa hevwelatiyan berev baştir ve çi tiyan ne? Di gel me de bîner bin. Xwedê qeweta te bijîn karê hewe çawa pirêve çît bazarê Dihokê de çawa ye li vîna bazariya çawa ye? Xwedê ji te razî bişe da gelek xirabîn se çawa. Xwedê elhemdulillah û şukur ya baş e elhemdulillah. Wez'ê sîkê bi sur'a me yanî yê yê bi rastiya ye teqrîben şûl gelekî zeîf e û utle ye jî yanî tesîra xwe jî heye yanî utlê jî tesîra xwe heye hereke gelek kêm e sîkê de û ev bilindbûna dolarî û bihayî bihayê tişta hemî tesîra li hemî tişta kirî. Bes elhemdulillah înşallah berefe înşallah emele heye ku çêbît înşallah bête çarekirin rêz bête înşallah rojê bêhit de înşallah. Belê bijîn hêviyek heye ke ku sihbet sihbeta guherîna salê yanî salek me derbas kir em ê ber çûne di salekanî de. Yanî di salanî de bijîn dê tiştek hête guherîn yanî wez'ê xelkî dê bere baştir ve çît yan hêviyek heye tiştek heye? Xwedê hêviya me hêviya me şemiya master em dua ji Xwedê dikin Rebbil Alemin fazlê xwe û rehma xwe evê nexweşiyê ser hemî cîhanê raketin nexweşiya ev ev nexweşiya koronayê ew nike hemî cîhan vegirtî em dua dikin Rebbil Alemin bi zîtirîn wext Rebbil Alemin vê nexweşiyê ser Mislimana de û ser cîhanê de betin û em pîrozbahiyê li hemî hemî cîhanê dikin serê salanî û dua dikin ev sala bîte sala Xweşiyê û bereketê bo hemî cîhanê û bo Kurdistanê bi taybet û ev nexweşiya ev arîşê nikan nekin nav me Kurdistanê de Rabbil Alemîn bi rehma xwe ser me raketin û ku arîşa şemiya master arîşa ratiba ye û mûça ye ev tişte tesîreka mezin a xelkî kirî û kartîkirineka yanî ya selvî gelek ya li alemî kirî. Yani ya bûye cihê hindê yanî alem ya tengaviyê de xwestin şerîheka mezin mujtemeyê de. Ya nexweşê de em hêvî hêvîdar în yanî Rebbil Alemin welê bêtin Iraq xweş bibîtin û wez'ê Iraqê xweş bîtin wez'ê Herêma Kurdistanê xweş bîtin û berev baştir bêt înşallah. Bijin ev demê te baş bazarê Dihokê çawa ye, li vîna karî çawa ye? Na wala bira bazarê çi? Ka bazar ka bes bêje. Bazarê çi heye? Her roj bi rojê dê çê bit dê çê bit dê çê bit. Ka çêbûna çi? Ev e sîh sal e dînarek nedaye me. Ne ratibek. Alemê sê eyva nedaye kire qeyran. Sîh sal e dînar nedaye me. Sîh sal e Xwedê wekîl em bê ratibîn. Erê wella hêca bû çi ye? Ev e deh sal e ser al min. Ez gêj bim hê ez ê sotîm deh ca. Şolê min firne ye. Ev e deh sal e destekî hepka nedaye min hikûmetê. Ka? Hêca bû çi ye? Dê çi key? Xwedê roj bi rojê xirabtir e. Kes bila nebêje dê çê bit, dê çê bit, dê çê bit. Bes e xalo serê me tiştî bû. Erê walla hêca fayde naketin. Belê bijîn, bijîn yanî xelkekî hindek cara hêvî ye ku bijîn salekanî hat û dê baştir bît û dê ratibêt xelkî çi bin. Hîn çawa dibîne? Walla xirabtirê ye. Xwedê xir kilavin dikene serê xelkî. Erê walla. Ebet bi şoha gînîkê ariyê çû ev 34 hezar a. Xalo bes e wel alemê bikin. 25 hezar a bû. Ev arê sifir 25 hezar a bû. Ev e sê çar roj ev 34 hezar a. Ha dê ço şûl dikin? Ka bes bêje ço şûl dikin? Îcarê tu axir pênc şeş wereqe ne. Ha xaz giran kir, gaz giran kir, îcar giran kirin. Bes tiştê dî erzan kin. Birincê, şekerê, çine xidanê dikana û mihafiz û hemî neçûnê. Beva tişta erzan kin bes ew dirist ew tiştê xwe giran kin. Halo bes e bes heta kengî walla serê me spî bû peve. Walla. Mam bijîn me saleka bi zehmet derbas kir yanî ev êşa hatî û wez'ê xelkî jî neyê baş bû ratib dikêm bûn yanî ev sale dê çawa bît hîn çawa dibînin sala ev salanî dê çawa bît? Xwedê ev sala em bînî em bînîn hema sal bo salê xirabtir e û ne baştir e. Çi elametê başiyê tê de nîne ez bi xwe hosa dibînim. Erê wala. Û heta vê gavê jî bi Xwedê meşyetê alemê gelekê nexweş bû. Yanî derece êkê nexweş bû. Ji van re tiba ji vê êşê alemê çi hal nîne rastî. Xwe neşên têr gazê bi têra eyalê xwe û xwe eyalê xwe wan ber agirî bî. Erê wala. Belê bijin heke ev êşe bi domayîk bihêt yanî hikûmet jî bihêt ratibêt xelkî bidete yanî dê baştir nabît ave xelkî bere baştir be naçe. Xwedê hindî ev êşe ye êş destê Xwedê ye bes lazim e hikûmet ya baş bît. Heke hikûmet ya baş bît Xwedê êş bila êş her hebît. Xwedê xeş mirinê natirsît bes ema êş Çu zerarê naket. Êş ya Xwedê ye her dê hebît. Her Xelk çi tirsît? Ji meîşetê xwe tirsît? Xwedê xelk beş meşetê xwe tirsît. Ev aleme ya felişî ne diçên heqê kara bêt xwe biden, ne diçên heqê avêt xwe biden, hemî ti ser giran in. Erzaqî giran e, neşên eyalê xwe bi xwe dan kin. Hema roj bi rojê çavê wan ê lê bi qetiye çi rêka dîtin nîne. Hîn berê xwe bi çi ve mijîl dikin? Ev ev kombûnê tewe ser çi ne? Hîn çi sehbeta dikin? Ev bi xwedê endî ev sîke dibêjine sîka pîremêr a. Pîremêr têne vê dikê rîspîne ya meşhûr e ev sîke bi sîka tizbiya. Sîka tizbiya ye, sîka kêrkan e, saeteka kevin hebî, tiştek bî, gopala, tişt û mişta va tişt û mişta li vê dikê difiroşin. Sihbetê te hewe behrabtir ev wextê kom bûn sihbetê te ser çi ne? Quranê ke me sihbetê me hema sihbetê me pan vêga vê şûrê tizbiya dikin. Sihbetê me ser tizbiya ye. Ewî tizbiyê ke heyî wî dibijmê te yê wisa ne ew dibijtê wisa ne. Sihbeta tizbiya dikin û sihbetê sihbeta dikin em. Behsa ev rûke nakin, rewşa xelkî, meîşetê xelkî, yanî gazinda nakin. Wala alem ça belê wala alem. Ça pisyana belê bi Xwedê heke te rastî divêtin alem hema şev û rojî sebeta wad'ê dikin alemê guhê we lê kanê hikmet dê çi ket çi naket ev li wafdê çoye çoye Bexda û ka çi kiriye çi nekiriye çi ew kiriye belê wila alem hemî va sebeta ket alem hez ketin ev wad'e bere û başê biçît ev wad'e Xaseten eva 2021 ye yanî alem piçekî jiyana xelkî xweş bibîtin û şol hebît û. Bijîn hêviyek heye yanî yanî xelkê emelek heye ku wez'a ev sala de wez'a barê baştir ve biçî. Yanî mirov hema hîvî ne mirov mesela dê bi xwe dua ketin û dua ji Rebbil Alemîn ketin Rebbil Alemîn îslahekê bêxtê Rebbil Alemîn yanî xêrekê bidet. Hîvî ev ne hîvî bi xwe dua ji Rebbil Alemîn ke çi ku me kesê dîtirî nê me ji kesê dîtirî ne ji Rebbil Alemîn zetir ku em bi xwe dua ji wî bikin hîviyê xwe bigeyîn wî heke kesê dîtirî ne ma kî heye. Bes bijîn yanî hikûmeta herêmê yanî tiştek daye dest xelkî hîviyek tiştek yanî yanî peyameke xweş heye bo xelkî yan jî her wekî her sal yanî hema dê derbas kê. Bar bike peyamê xweş hema manê hema hink wekî nabêjin hinkî îlamî ne. Hîç me çêtir dizanin. Me dî me hîn pisyarê ji me tey. Ev aleme xirt zanîtin çavê alemê yê vî we vidê çuya Bexda. Xasatan muwazena danay, muwazene hisa Kurda jî ya tê de diyar kirî. Mîtel wê dikê tu zanî wê hisê pesend ken û parleman pesend ken û wê hisê bidene Kurda û û malî me eve jî vê dikê ratibê xelkî bidenê û para bidene xelkî û meşarîa û şola û teînata û Muqawelata û va şûr û mola û eve jî heta vê gavê çi jî diyar nîne û kes çi jî nizanî tu. Kes çi jî diyar nîne. Her rojê dibêjin em bi rê ketîn, em pêk hatîn, em rê ketîn, em pêk hatîn, em rê ketîn, em pêk hatîn û çi diyar nîne ka çi tiştekî diyar nîne. Bijîn di salanî de umêdeke ku rewşa fermanbera bi giştî bi taybetî ya mamosta bête guherîn berev baştir ve biçît. Wekî ya diyar însan hemî gava lazim e yê geşbîn bîtin, yê tefaul bîtin beramber dahat û paşerojê. Bes wextê em waqi'ê xwe dixînî Herêma Kurdistanê beramber evê desthilatê rastê însan e hîç hîvîye û umêdek ed nîne ku yanî berevpêşçûnek hebîtin. Hal û wez'ê û meîşetê xelkê xweştir lê bêtin. Çunku eve sîh sal e. Yanî xelkê Herêma Kurdistanê. Yê vê desthilatê cer bînîtin. Sîh sale yê qîtê xelkî dixwin, moçê xelkî dixwin, dahatê xelkî dixwin. Teb'en dahatê diyarî ne, gumirkoyê diyar nîne. Heta welê hat eve sîh sale perleman yê kiriye aletek destê hîzbê desthilat de. Perlemantarê tu werê kîn yanî neşên axivnekê bikin. Wekî le'bekê ne destê we dixwestin perlemantarê dixwe. Yanî vê çendê rastî însan hîç hîviyek û hîç umêdek beramber paşeroja hewlatiyên Herêma Kurdistanê nîne. Eger ev serûçave evê wekû sîh sal e em dibînîn nehêne gorîn. Serûçavê di vê desthilatê eger nehêne gorîn kesekê umêdek û hîviyek nîne ku herêm berev pêşçûnekê bi xwe ve bînîtin. Belê mamosta bijîn ev şandê di berdewamê di herêmê diçine Bexda yanî eger rêkeftinek jî hebîtin meselen bo salekê jî bîtin yanî umêdek dê hebîtin yanî mamosta û fermanbera dê çekê barê wayî derûnî xweş bîtin yan jî yanî yan her yanî dê bêhîvî bin madem eger rasta xwe mûçe neçite destê mamosta û fermanbera yanî dê her metirsiyek li def mamosta û fermanberan hebît şilayê mûçeyê ve. Taban Te behsê şandê te herêmê kir û berev Bexda ve. Yani rastî yani berpirsê yê di balayê di hikûmetê cihê daxê yani lazim e el qalibê înadê de derbikevin. Dibînî hindekê tayên heta vê govê yani înada xwe neşên seredana Bexda bikin. Te te kîj dewletê, kîj hikûmete, kîj herêmekê te dîtiye yani bi înada xwe neşêtin yani biçîtin ser xatira hawlatiyê xwe biçî seredana dewletekê biketin. Biçî seredana paytextê welatekê dî biketin. Yani serkirde hey nav dewletekê de yê wekî Qazî Mihemed yê maya nav miletê xwe de wextê tengaviya nexweşiya de îdamê xwe îdam kirî. Zanî dihête hendiqandin bes çi sexmeratî serbilindî û serfiraziya xwe miletê xwe. Ev ke serkirdê hey yê yê balayê miletê yani înada xwe neşitin çi serdana Bexda biketin. Yani me çi hêvî umêde dê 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 vê desthilatê hebîtin. Ya dijî yani etekê te yê rêkeftina me beyna du du caniba de wextê tu dibînî Gera ca feqîr halet miletê dibîne ola rêkeftina hatiye kirin û xelas û hema dunya bû Şam û Şerîf û elhemdulillah. Etekê yet yet navbera du aliya di wextê te kirin dê dê ev rêkeftinê diyar ketin. Yani du kes dihên îmza kin eb eb elenî aşkirayê ev me îmza kir kongrekê rojnamevanî dê girêdan rêkeftinama sevê vê bû. Baş e kîş rojnamenivîsî dît an jî kîş hawlatiyê Herêma Kurdistanê dît Bi şêweyekî aşkera di navbera şandê desthilata me ya Herêma Kurdistanê digel ya Iraqê yanî her du kom vebûyne û rî niştîne û îmza kiriye û kongrekî rojnamevî me nedîtiye ev e. Kewate yanî bo me diyar dibîtin ev e bes raborandineke di navbera desthilatdarê herêmê û xelkê me diborîn heta ku sala 2021 jî biçîtin bar bike wez dê her hosa bîtin. Îlla yanî ew jî Yani rastî lazim e mecale bidenê. Lazim e tiştê xwe aşkera kin. Lazim e evê înatê jî bêne xwarê. Ez gel vê çendê de me rastî. Bijîn xelkekî gelek behsê hindê dikir ku salek di du mayê ket û salek anî dihêtin. Yanî di gorankariyek, guherînek di jiyana xelkî de peyda bêt yanî di jiyana xelkê berev baştir be çi yan ne? Helbet guherîna jimarê tenê bes nîne. Salek çû vê di xelkê me hizir biketin. Aya sala 21 de jî an destpêka salên nota de jî ev yek. Vê di xelkê me hizir biketin. Bo çi ev sala 2021 ye çavê min li çirka demjimêrê bît ka dê kengî kare bi am hêt. Bo ev sala 21 ye xelkê me çavê wan li hindê bîtin hikmet Yeksaniyekê peyda ket an ku ez û tu her her hewlatiyekê vî welatî beramber erk û mafa yeksan bîn. Xelkê me çavê li hindê bîtin her 50 60 roja nîvmûçeyî bidenê. Vê xelk hizir vê çendê de biket. Bo çi em vî halî dayne? Bo çi eve sala 21 ye em vî halî dayne? Eger çi ne xelk vê hizirê biketin. Ya ji me ve şwî îtarê yê yê klasîk derkevin pîrozbahî pîrozbahî. Vêtin xelk wê hizirê biket bo çi ez vî halî da me? Eger çi ne? Sebeb çi ye? Belê. Bijîn rewşa xelkî dixwaste hindê ku pîrozbahiya bikin yanî em bînîn ku ji bilî qeyrana saxlemî ya koronayê yanî Herêma Kurdistanê nêzîkî heft salan di qeyr ê qeyrana de derbas dibîtin yanî halê xelkî wisa xweş e ku pîrozbahiya lê ku dibiket yan helkeftekê bigêrît yan her tiştekê dîtir. Min gote te xelkê me muşkîla me ev e xelkê me heta nike hizir naket. Hizir naket hema bi tenê pîrozbahî hizir naket. Boçî ez di vî wez'î de me? Boçî, boçî, boçî heke em rêz keyn, taban temam nabin heta sibê em rêz keyn. Boçî ez di vî wez'î de me? Boçî berpirsekê vî welatî vêt ev ev ev. Tişte dev xelkê peyda bû dîv vê dîv bersiva vê pisyarê bigerêt. Boçî berpirsekê vê welatî moçewî 3-4 milyon bin bi dehan milyon dolara milk û seyare û erd û filan hebin. Boçî vê vê bigerêtin. Boçî li welatê min yasa serwer nîne. Eger çi ne boçî ez û kesekê dî beramber yasayê boçî ez ji ne kurê vî welatî me boçî vêt ev pirse dev peyda bîtin. Ez evî îtarî bi derkevin ez Serê salê filanî pîroz dikem, serê salê filanî pîroz dikem. Aya tu serê dirist e tu sala 21 de dijî ev ê pisyarên xwe bike nexêr. Giranbûna kelopela di bazarê jî de ekîd kar tê kirin ser rewşa xelkê heye. Erê wela ma ka pare nîne bira, ka pare dînar nîne alemê îcarê dixwe nayê nînin. Îca dê ça heqê firavînê tê ji tê şîvê xidan biçîkin eyal in, xwe lîv ser in, ma heta kengî? Ma vel Xwedê natirsin, ma Xwedê li hindavî serê wan nîne? Bila li Xwedê bitirsin Xwedê. Bes e bila wijdana xwe qebîl bikin, ma heta kengî? Bijin berî no ke berî berî bijin qeyrana aborî li Kurdistanê hebîtin. Berî hingê te çi mûçe nebûn yê kêm endamiyê yê yê Ez çûm ez çûm me xwe fermandê min xwe qeyd kir. Min got dê bime pêşmerge got em here ser al te çênabit. Ez çûme jê ser'ê min got dê ser al min ratibekî bide min got em here tu yê diristî. Êva dê gelkê axivim. Ka? Ka mesûlêt me, ka reîsêt me, ka mihafizêt me? Ne bira bes bo feqîra zîrekin bi Xwedê. Bes şêne feqîra. Xwelî bi serê feqîr û jara werkir bi Xwedê. Heta kengî? Ne bira. Bijîn evên evên mûçe hey mûçêt wan nahên. Evê bê mûçe jî yanî hîç dahate, gaz, erzaqek tiştek nîne. Birayê min eve sê eyve ha mûce nedayê xwe dîn kir. Eve sîh sal e nedaye me. Sîh sal e hikûmetê dînarek nedaye me. Ka çi daye min? Xwedê wekîl ez xidan eyal im jî panê. Sar al min ez ê şûlê firnê jî dikim. Pa evê eve sîh sal e pa tu sê heyva yê mizarê dikin. Pa sîh sala çi bikin? Ha yê baxivî ci ding dê girin. Yê baxivî dê girin. Kes naxivî ten dê girin dê berzekin. Bo çî? Mal Xwedê natirsin. Bijîn heger rojekî tu nehêye şûlî, eger tu nehêye şûlî dê. Naqetiyet. Na bi Xwedê naqetiyet. Ka min nan nîne ez bixwim. Heqê kare bê. Kare bi am hat sê eyva 200 hezar. Babo 200 hezarê çi bixatira Xwedê 200 hezara bi te ji kî ve bînim? Kare bi am hat 200 hezar hew sê eyva. Tu li kî vey? Mal xwe bila li Xwedê bitirsî bes e. Bes e me heta kengî. Heqê avê 15 20 hezar heyvê. Û te ji kî ve bînîn? Ne xalo fayde naketin. Erê wallah. Bes e me bes Xwedê heye. Xwe me kes nîne. Xwedê ji Xwedê pêvetir me kes nîne. Bes Xwedê tewara me têt. Kes nebêjit ez ê tewara we em dê çavê xwe de me nîne ev tişte. Xwedê xir we nîne. Em xir evet. Nê ne ebed ko kiye? Ko? Ko çi? Dê ser al min eve deh sala desekî hebka nedaye min. Desekî hebka nedam hezê sotîm deh cara. Kê daye min? Ez xidam bi çîkim eyalim bi dînar nîne xalim heta kengî heqê karebê 200 hezar sê heyva bû te ji kî ve bînim 200 hezara? Heqê avê hela 20 hezar 15 hezar bû te ji kî ve bînim? Malî de 9 hezar 8 hezar bû te ji kî ve bînîn? Bes e xalo xwe şebê bikene xidam bixatira Xwedê li Xwedê bitirsin dê mirin dê çin. Bijîn hêviyek heye yanî hîç amajeka xêrê heye tiştek heye ku xelkekê bi hêvî bît xelkekê yanî yê geşbîn bît yan tiştek heye nîşanek heye ku wez'ê xelkî baştir bît. Xwedê ev xwe pêvî pêviya şo tenê pêviya birêve naçitin yanî însan lazim e yanî kar biketin paşkê vêca şinîka hêviya jî biketin û dua jî biketin çunku hemî tişt yanî girêdaye karî ve mesela însan ewil car xwe çêketin û jîwara xwe çêketin û nefsa xwe Texyîr ketin û berev başiyê ve û karî ve û şûlî ve şinîka dê hêviyê xwe jî bêjitin û dê dua jî ketin Rabbil Alemîn jî inşallah dê harîkar bîtin wekî wekî dibêjin çiko ev reqem in yanî têne bedilkirin însan mesela sal bi sal reqemeke ji emrê mirovî çîtin ev xwe yanî jiyana mirovî çîtin em emrê mirovî kêm dibîtin mirov berev eydekî dî çî dibêje însan jî mefrûz e ser wî esasî mesela xwe biguherîtin berev baştir heke sala çoy mesela de kêmasî an de Hindek xeletî hebin an tiştekê kêm hebîtin lazim e mirov sala bêt salê dibêt mesela ewan çareser ketin îlacekê bû bibînîtin stratejiyekê bû danî textîtekê bi xwe bidanîtin da şolê mirovî beref başnî ve biçîtin. Yani çiko ema emir hema ew yani sal hema çin reqem çun mesela berî çend saleka şikilek bû nûke şikilekê diye. Vêca ev ji wisa ye mesela însan Hindî beref. Ew dî vê biçîtin lazim e texyîr ket xwe mesela ke xeletek hevî texyîrat çi texyîrata çêke teke kêmasek hebîtin xwe baş ketin berev başî be Rabbil Alemîn jî rêka xweş ketin rêkayî xweş ketin jiyarayî xweş ketin mustaqbilî baş bîtin ev hemî pê ve girêdayîne. Belê bijîn yanî kêşa pitiriya xelkê nû ke wekî em dizanîn ev çend salek e kêşa aborî ye kêşa darayî ye xelkekî pare nîne xelkekî mûçe nîne di sîkê de bazar nîne şûl nîne yanî an damezrandin nîne. Delîvên karî nînin. Yanî di vê çendê de yanî hikûmetekê hikûmetê planek heye, tiştek heye ku rewşa xelkî bere baştir be biçît. Yanî çi ser hikûmetê pêtevî ye ku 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 salek bijîn her sal bo salek em bînîn xirabtir e. Yanî çi ser hikûmetê pêtevî ye bike. Xwedê ev ev hemî erkên erkên hikûmetê ne. Manê wextê hikûmetî te danan ew ê jî wezaratî teyîn û û planê teyîn û planê wekî dibêjin planê xemsiyê teyîn, planê eşriyê teyîn, planê teyîn bo deh bo deh salê dî ka dî çi ket an planê teyîn bo pênc salê dî dî çi ket. Planê teyîn bo hemî biwara bo zîraetî, bo sînaetî, bo cihêlî, bo meselen bo teqaida meselen ev hemî ev erkê hikûmetê ye ser wî ser hikûmetê lazim e evan tişta hemiya çareser ketin bo şebê xwe û her wisa şeb jî bilmuqabil ew jî hinde wacîbatî ser û Hindek ew dî lazim e harîkarî hikûmeta xwe biketin, meselen berev pêş ve biçin, şûlker bin, rêncber bin, ne heta nîvro alema dixew bîtin û şinîka jî bên ji hikûmetê bixwazin meselen maf û tiştin. Lazim e hemî pêk ve şûl kin û berev ew diyeka da berev ayîndekê baştir ve biçin. Heke hikûmet bêt meselen wek te gotî erzaqê yan gazê yan ev tiştê xelk muhtac bît ji bilî ratiba yanî ew tişt jî xelkî nahêne dan yanî xelk di çaw Şit îdara xwe ke. Ê gelek zehmet e. Gelek vê gavê direvim Xwedê çine gunda Xwedê neşên ji ber eyalê xwe diçim Xwedê ji ber dara sojin dikene sopê heta eyalê wan debir bî. Na serifî tosa. Tir her tir rê venaçî tosa. Sal bû salê jî bere Xwedê xirabtir e ne baştir e. Çu elametê başê nîne. Erê wela. Vêca ma Xwedê derbas kir. Belê bijîn eger yanî wer zivistanê de zivistanê de eger gaz nebît gazê nedene xelkî xelk dê çawa şêt meselen eger ratib jî nebît ku gazê bikirin dê xelk çawa şêt evî werzî derbas Geleka bi zehmet e. Xwedê derbaskirina wê hema dibêjme te yanî bi rezalet ya derbas bît. Erê bi Xwedê bi rezaleta derbas bît ne na derbas bît. Hema eveya şuş alemê nayê manê şuş mirovî nayê ma dê çi keyn? Şuş me nayê hem xirb bîn bimrî dixaniya ve tiştê ji me nayê. Erê wela ke bi Xwedê bê haliye û û çu emel jî me nîne. Hikûmet çi bike lazim hikûmet çi bike çawa ma yanî çavê xwe bide te xelkî? Xwedê hikmet hema rehmê bi xelkî be ji gazê û ji bo te bêjim erzaqî û ji karebê ji van tiştan rehmê bi xelkî be. Ya baş ev ye. Heke rehmê pê nebin Xwedê ya ya bi zehmet e. Tu rê ve naçî. Erê wela. Jin nisbet moça nisbet ratibêt xelkî, maaşêt xelkî. Ew çend karîgerî li xelkî kiriye, çend kar tê kirin, çend tesîr li xelkî kiriye. Xwedê hind tesîra li xelkî kirî, hindî tu bêjî bazar hema yê tu rawestandî. Yanî yekî vê tiştekî bi xwe bikirî jî bila heta yê giran jî baye bila bes vêca pare jî nîn pê bikirî. Vêca hema destê tu ji hemî erdayê birîn. Çî de ser milkê xwe tiştê xwe milkê wî hemî mehror e. Neşê çi bike. Dest û pêt xelkî qetandin şola. Em ê şola qetandin. Ên zo xelkî gelek got zinde dikirin gotî wextê dolar bilind bûyî û ratib jî nebin gotî em bînîn ev sala dê nexweştir bî sala çûyî. Tu zanî çawa dolar dolar bilindkirina dolerî melîme ev e hema li Iraqê bilind bûyî. Heke alemiye ne bilind bûye. Ev li Bexdayê welê kirîne meselen ku li gavê nav Kurda da welê hatiye. Wala ev e yanî wekî bi erebî dibêjin karîze ye. Yanî ev dolere eger hat û hate hate ew dikirin ser 150 û ratibê muwazifî xaseten ew ê muwazif ew ê fermande ku vî vî ratibî jî zetir nîne. Du heyva jî carekê denê. Du heyva jî seda 21 e seda çend e jê dikujin. Di çi bû mînî te li wê dikê? Dimî te wê ca, dimî te li wê dikê vêca melîme he dimî te li wê dikê hikmet vêca reqabê biket hikmet reqaba va eswaqa biket yanî vê gavê berê xwe bidê te kire sehbeta wadiî. Ya gela cara berê xwe dê zeyt eger vê gavê dîv dolerî tu lê bidey rub'ey çû bide ser 500 hezar dînar tavîtine ser. Eger vê gavê tiştekî cînîkî 2000 dînar ser 5000 dînar tavîtine ser. Ev kî dîdetin. Her her ev miletey mutadarara kesê dîtin mutadar niye bice. Çi mîn tel wê diçe mîn tel vê diçe hikmet reqabet reqabet çîtet bêt cê xwe bînîtin ceriyê berê xwe dete va eswaqa berê xwe dete vê ticaretê berê xwe de piçekê çavê wal va esara bî çavê hekîn hema hema her keyfa xwe bin hema hemî gurmênê ji feqîrî bînin hemî ew jî feqîrî bînin feqîr tehemilê naketin. Yani ev ne çavdêriya hikûmetê yan jî bêwijdaniya hindek bazirgana ye hindek xelkî ye. Hema hema da bo te bijim hema ma her di zivrî tin tazan taban bêwijdanê teyn bes vêt qanûnek hebîtin qanûn nehêlîtin heddê wa birastinîtin heddê mîtel wê dikî hikmet çunku gazên dê me xiraş hikmetê ne çunku hikmet desalat e desalat me me ev cêkî hikmeta me ye ma bêwijdan bêwijdan ma bêwijdan heke natirsîtin hema yê natirsîtin ma evê çin mirovat kujin û evê çin dizyat ken û evê çin şûnet xirab ken û manê vêt qanûnek hebîtin bersîngê wa bigirîtin her çend em nabêjin qanûn nîne بس لازمه حکمت بارا بتر بيتت ميداني دا فيت رقابة ما با چاو دايرة رقابة بين رقابة او هاي من هر چند بچی بی بیان جام نزانین بس با همه برای خود يعني همه مواد غذایی اک نقل بلند بو همه تش جران بو مانی نه دست تاجری جی چه تاجر جی من دلاریه بس هند تشتين يعني يعني حد دولاری جی که بلند تلیکن يعني هند مواد فروشن با لازمه دلار 200 بیتن بنندی بیامش حکمت حکمت او خو ببینیتون و محاسبه و مرو بکت اوید مروفت به وجدانی بکن اوید اودی بکن حکمت بکاری قرابیتن. مامۆستا بژین یعنی ئەگەر ئەف ئەف هەمی بێهیڤی و بێئومێدیە هەبێت یعنی فەرمانبەر و مامۆستا موچە وەرنەگرن خەلکێک یعنی بێهیڤی بیت بازار نەبیت دۆلار گران بیت یعنی خەلکێک چ بکات یعنی خەلک چاوە دە گەشبین بیت دچاوە یعنی پێنگەوە بەرەف پێش بهاوژن یعنی ئەگەر ڤیڕەنگی بیت یعنی دێ خەلک وەضع خەلکی یان ڕەوش خەلکی بەرەف چ بەچێ؟ والله لازمە خەلک ڕێز و احترام بۆ هەمی خەلکی بەس لازمە ئەوێ عقلیەتۆ بەرسی ساڵ ئەوێ ئەوێ بگۆریتن یعنی خلاص تازە لا يلدغ المؤمن بجحر مرتين دو جارا انسان ناچه بیتن کنه که دیپش پیوه بداده دو جارا دو جارا فچا سی سال تو نفسی نمط و نفسی شواز بو یعنی دوباره که دوباره که دوباره که و و ناچه بیده چه دولتت پیشکفتی تا ندید که حتی پاشکفتی جی باور بکه پاشکفتی ترین دولت دولت افریقی بن تا ندید که کو ایک سی ساله هر ده ساله داره که آنجی آنجی حزب که بجر بین بجر بین لازمه صندوق دنگدان تو و خدای خو. وقتی بنا دنگدان اوه یعنی راستی سنگ محک کو دستهالات دی گوریتن لازم اف عقلیتا. یا یا خلکی بیتا گورین دو کو عقلیت و دستهالاتش بیتا گورین. چونکو خلک ملت شعب دستهالات دارو چت کردن. اگه دستهالات داره تگهشتی و باش و دست امین و دست پاک هل بجارتن بێگومان و بێشک دێتوا صاحبن. اما اگر انسانت گەندەل انسانت حرام خوریت خرابکار هەڵبژاتن باوەر بکە سی ساڵە دەژی 50 ساڵە دەژی دێتام بکەنە ئەvê نەخۆشیە. یعنی بژین کەواتە ساڵا 2021 وەکی تە گوتی بتەنێ گۆڕینە ژمارەیە و هیچ هیویەک هیچ ئومێدێک نینە هەندی خەلک خەلکێک یعنی نەڕازیبوونی نەدەربڕیت هەندی خەلکێک خۆ بێدەنگێتن هیچ نایتە گۆڕین بژین شڕەوشە هەرێمە. إن زی خلط بم. بس هكا في دستوداري بيت نهاية جوهرين وضع أسشم بجمتا هكا عقلية وان يا حكمراني هاب في رنجي بيت أشم بجمتا دي خرابتر بيت باشتر نابيت. وأس أس هيفيدار ما زي خلط بم وصانا بيتن بس الصوت بينم. يعني جوهرين هكا خلق هكا خلق واش نكد خلق ما دنگ ناراضي بونه بلد نبيت. خلق ما نبيجته وكي ما قلت كتا دست بيك جي ديفيد ده باره کم. بیشته کوره بوچی حتی اوه پیدا نبید. ناخ گنجی دا ناخ خلکی دا گهورین پیدا نبید. بینەرê têje wekû hewa dîtî pitiriya û kesên bernameyê Evrûke da beşdar bûyîn geşbîn nebûn. Ji ber ku wekû ew dibêjin ta ku eqliyeta siyasî û rêvebirinê li Herêma Kurdistanê bi vî rengî bît û ta ku xelk bêdeng bin û dengê nerazî negehînin, dê rewş bi vî rengî bît û dînîne berev xirabtir ve jî biçît. Hikûmetek mayê sê sala da neşiya rewşa hevwelatiyan xweş ket, et ev sala jî da neşêt. Ta ku em û bernamekê dîtir bigehîne yek li jêr çavdêriya Xwedê bimînin.